Gelek şer hate kirin. Me li hember her kesî şer kir. Her kesî ku hatin xwestin tehdayê me bikin, êrîşa vê herêmê bikin. Ev cihê ku me em lê merasîmê çêdikin, şehîdên me lê ne, dijminên me heta vir hatin. DAIŞ heta vir hatin lê me ji vir derxistin. Kê xwest zirarê bide vê yekê me xwe parast. Em ê vir wiha jî xwe biparêzin. Lê me em dibêjin piştî vê êşê, piştî bi hezarên şehîdên ku me dane, piştî fedakariya ku gelê me kirî li ser vî bingehî îro merhalekê nû dest pê dike. Ev pêvajoya ku ji 19 Tîrmehê 2012 heta roja îro heta 2 Şibatê 2025 ku dewam kirî ew pêvajoyek bû û vê mehê şinda pêvajoyek din dest pê kirî. Ji bo nebe em gerek xwe ji bo vê jî amade bikin. Belkî va rojên pêşê me de ev saziyên me navê ku heta ne em kar tînin, navên îdarî, navên leşkerî, navên emnî, navên saziyên me, va saziyên me ê leşkerî û emnî û îdarî belkî em wan navana di çerçeva rêkeftina me de pêk neynin. Di çerçeva. Dewleta Sûriyê de bi şeklekî yasayî em navnedî bi kar bînin. Ew navê ku em fêr bûne 14 sal in belkî em tê de guhertinê çêbikin. Lê belê saziyên me yê wekî xwe bimînin. Saziyên me yê leşkerî, saziyên me yê emnî û saziyên me yê îdarî li herêmê Kurdan wê Kurd xwe xwe rêve bibin. Em gerek xwe hazir bikin. Vê pêvajoya em re. Tiştê ku na em ji we dixwazin, ji tevayî gelê me, gelê me yê Rojava, di huzura şehîdan de ev e ku em pêk va, va tevkişîna nî, va merhela nû em pêk va bimeşînin. Çawa va 14 salî guhirtî û berî wê jî tevkişîna ku hatî kirin. Çawa ku bi fedakariyekî mezin, bi qehremantiyekî mezin ku pêk hatî, pir û va daha xurtir em bi hev re bimeşin.